Li ser vê serdanê niha Mihemed Necarî endamê xwecihî ya Hesekê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd ji Hesekê wê bi me re bê. Dem baş. Dem baş. Mamoste Mihemed, serdana we çawa birêve çû, rewşa birîndaran çawa bû û hûn çi karin alîkariya van birîndaran bikin? Hûn çawa karin alîkariya wan bikin? Destpêkê rehmet li Bekrewanê bar herdu teqîna be û li û em sebrê ji ehlê wan û merivê wan û heme miletê Hesekê re dixwazin. Bi rastî me serdana nexweşa li heme nexweşxaneyê her bajarê Hesekê kir. Wed'ê hineka gelkî sehil bû, wed'ê hineka jî gelekî zehmet bû û barê van nexweşxana bi rastî gelkî giran e. Yanî her teqînek tê û giştik bar dikeve ser milê wan de. Yanî cemî erkê xwe radin, wacibatê xwe dikin bes barê wan jî giran bûye. Yanî carek, di do, si, sê ez dibêjim evana nema karin heta bi karê xwe berdewam bikin yanî. Fe alîkarî ji van misteşfeyata lazim e, taqimê wan yê tibbî û mewadê wan yê is'afî giştik cihaz in û evana mecana ji xelkê re diqedimînin û misteşfeyatê me û taqimê tibbî texsîr nekirine. Em ke encumana xwecihî ya bajarê Hesekê yanî me musaedak remzî mewadê îs'afî me birin misteşfekê ji misteşfeyatê ê ku gelek birîndar hatêne bes tişkî gelkî besît bû û naxetîn yanî cizekî besît ji tekalîfê van mewadê îs'afî ev pekşî naxetîne yanî nexweşxana a hikmê teqrîba 60 birîndarî hatine vê nexweşxanê ka wê çi karibe van îs'afata û bê jimar û bê pere vê kesê gişî îlac dike yanî. Xwe bi rastî alîkarîk mezin ji wan lazim e heya ku karibin karê xwe berdewam bikin. Belê, rewşa wan çawa bi wan birîndaran haletên em bêjin çareserkirina bi lez ji hinek di nav wan de hene ya derketina ji derveyî welat hinek di nav wan de hene ji bo çareserkirina birînê wan? Êgo êgo bi lez derman bûne ewana giş û malê xwe nisba mezin serê sedî 90 Ji birîndaran jimara birîndarek ya sed û dor 23 heba, 24 heba êgo bi lez hatin dermankirin çûn malê xwe ana êgo mane teqrîba 13 nexweşa li nexweşxana hikmê mane di dol a Îsabexdê ne di dol a a nav çi ye a yek yê bajarê din in û çend heb li awa tenî wan rewşa wan baş e bes giş dibin emeliyata din û emeliyatê mezin ji wan çê hinek destê wan jê bû hinek nigê wan jê bûyî rewşa wan baş e kesekî ku wilo dibêje û karibin derxê ji derve kesî wilo di wan ditine yanî. Belê ji aliyê dermanan ve çiqasî pêwistiya em bêjin nexweşxaneya bi dermana heye? Hûn çi karin ji we re dabîn bikin? Derman pir in mamoste bes ka wê kî van dermana biqedîmîne? Giş dikeve ser milê xwediyê xwe nexweşxana de û ev barekî giran li ser wan. Em alîkariyê ji van misteşfeyata dixwazin we xasan mewadê îs'afî. Yanî wexta gotê 60 70 70 dizane bê çi qeyse mewadê îs'afî ji wan lazim in yanî mewad derman hene bes Giştî dikeve ser milê misteşfeyata de. Kes alîkariyê wan nake. Belê Mihemed Necarî endamê xwecihî ya Hesekê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd ji Hesekê Tibmere bû, gelek spas.